Kurdmak, download for free. Kurdish magazine ne kovare û wekî malperekê li ser înternetê weşanê nake. Li ser telefonên Android û iOS-an wekî sepanê tê sazkirin û di mijarên cûrbicûr de gelemberî nivîsên balkêş û nijan diweşîne. Di nav Kurdish magazînê de 18 kategorî hene û ev kategorî hemû mijaran di nava xwe de dihewînin. Teknolojî, zanist, civak, tenduristî û dîrok ji çend kategoriyên sepanine. Armanca Kurdish magazînê jî ev e ku wek sepanê li ser telefona tê keve bêrîkê her kesî û xwendina Kurdî bi hêzeke xurt li ser ciwan û civakê belav bike. Ev pir fikarek xweş e. Ez ê bi xwe jî daxînim ji ber ku ez dixwazim hinek vîdyoan li ser teknolojiyê jî amade bikim. Ez bawer dikim wê tiştekî pir xweş be. Êde bise em dewam bikin. Em berdewam bikin.